Em spasiya vê derfetê dikin ku Doktor Hekîm îro ev semînar li dar xist. Bi rastî tiştekî gelekî xweş e ku qiyada hereka kurdî daîmen mutewasıl be bi gencê kurd re, bi keç û xorta re, çi bi kesê museqef be, çi kesê roşenbîr be. Ji bo ev kesana ev xelkê li ser cadê em zanibin çê dibin di danûstendinê kurdî kurdî de, di mehafilê duwelî de. Ev kesê nûneratiya me dikin di mehafilê duwelî de em zanibin bê çi ji dewletê ji derve dibêjin çi karî dikin ji bo mafê gelê Kurd li Kurdistana Sûrî. Rewşa Sûrî bi şekil am qiyada hereka Kurdî ku ev kesê nûneratiya me dikin li ji derveyî welat dibê daîmen mutewasıl bin. Bi xelkê xwe re, bi hevalê xwe re, bi kesê ku piştgiriya wan dikin li ser cadê ji bo em jî zanibin çi çêdibe, çi ji bo rewşa Sûrî bi tevahî û rewşa gelê Kurd, Kurdistana Sûrî rojên pêş de jî çi hazir dibe û em jî zanibin em çi li pêşiya me heye. Ji ber rewşa Sûrî ketî astekê dibê her kes zanibê nigê xwe li ku datîne û çi karî dike yan ji bo xelkê xwe yan ji bo rewşa xelkê Sûrî tevahî.